Carekê ez ê mihela Qereçam min dît Mihemed Eliyê Şiverê ez ê tu hat tu çi dike Xwedê ez çend roja min vê te bibînim. Xêr e Mihemed Elî tu te vê min bibînî. Xeber ez a bi te bi tenê bêjim. Wala ez bi tenê birime ve. Ma dî rî nexwarê. Çi ke ma nê rî nexwarê ev ne bîra min e. Na wala naçê bît em bêt destpavêjinê tenzîmekê bikeyn. Tenzîmeka tehzîrî xwe hazir keyn û heta me hevalê teyn û gelekî vê dibêjine min û em xwe lêk deyn xwe rêk bêxîn. Min gotê Mehmet Elî ye bo vêrê hema hemî gava tu pêş min ve muwafeqê bike miqedîme. Ez tu dizanî ez ez li wêrê digeriyim. Ez hêviya dikim bi gav tiştekî wisa hebît. Gotî nîne bes em dê xwe tenzîm keyn û ev dî keyn û em dê çêkeyn. E. Dê bila. Wala bes min gotî da biçîne nav ziyareta heke em dê dirêjî axivîn. Em çûne nav ziyareta li wê rûniştine xarê em gelek ser vî mewzûyê axiftîn. Ez û Mihemed Elî. Piştî hingê dê kurt keyn melîme Mihemed Elî girt. Girt ji eve piştî me tenzîm kirî û me îtisal Ebû Enterî kirî li Tirkiya û me rêkxistina xwe baş rêk û pêk kirî. Mihemed Elî û Heyder û Rêberwarî Mizamit navê wî ji bîra min çûy çar pêncek girtin pênc şeşek. Ez jî tirsiyam. Abid jî tirsiya bes hingê min Abid nediyasî. Ew xetek bûn ez xetekê dî bûm. Be çênebû kesê kes niyasî ba tenzîma me wisa bû. Ez tirsiyam, ya Rabbî ez çi bikim, ez derkevim ne pêşmerge heye, ne ez şêm çime Tirkî ne Îranê, ya bi zehmet e. Wala du sê rojeka Mihemed Elî Ewş dayra emnê înane merkezî. Min jî birayekê şurteyê heye Ebas. Min gote Ebas xwe bigehîne Mihemed Elî bi şev xwe bi çawa bît. Bêje ka ez çi bikim bextê we heke navê min înaye ez derkevim hema Çi lê hat bila welê bît. Heker neynaye jî hema dê rî nexwarê li mal. Ka dê çawa bît? Got bila te şole jî nebît. Wela xwe bi şevgehan dê got bêje bila netirsît. Navê kesê dî me neynaye hema em evey nevê hatîne girtin. Û bes bila şolekî biket. Gotê çi ye? Gotê bila biçîte def abidî yê li filan erdî mala wî nîşa da û bila bêştê Mihemed Elî ez ê vir rê kirîm û em tenzîmekîn ez xetekim hûn xetekê dîne û ev hat negirtin lazim e em Careka dî tenzîma xwe rêk bixîne ve. Wala ez Abid yê Zayî tev Abid Abdullah Ilyas birayê Birehîmî wa bû. Birayê wî jî diyal me sicnê ve bû. Wala me spêdê çûne def Abidî ew jî nebêje wekî min yê te revî ya şîve em dê şitê wî jî ha ha ev ha vê saetê vê saeta he. Jinka wî got wala ne li mal e. Nîvro çûm ne li mal e. Êvarî çûm ne li mal e. Min got min zanî tirsin ya şove ez em im. Min got ê de bi te bêjim. Bêjê ez filan kurê filanî me filan erdî hosa û min şolekê pê. Vêt ez bibînim. Wila gotê û spêdê ez dê ême vêrê. Wila gotê spêdê mal mal ez çûm. Feqîrî gelek ewî dî bû. Min gotê wer da biçîne ji derve mala wan li ber ziyareta bû em çûyne nav ziyareta îştî ma Amed tê me li wêrê bûn nav ziyareta. Em çûyne nav ziyareta min gotê hal meselê me û Mihemed Elî Heyderî wa eve ne got bila gelek baş e. Û me xwe rêk xist teb'en da kurd bibît Mîlazim Qadirî jî xetek hebû Mîlazim Qadir jî hate îcazê. Em çûne def Mîlazim Qadirî jî û me careka dî tenzîma xwe lêk da û ev ê berî da me dibir yê mewcûd bû. Me şolê xwe kir û careka dî wekî berê û Mihemed Elî ew birine Ebû Xirêb. Em mayne ser şolê xwe. Heta piştî hingê em û tenzîmeka dî, minazameka dî digotê Minazama Çirîsk. Çirîsk ya Mehmîd Xilbîşî bû. Ew bû Şe'banê Eredinî bû. Ew dî Mela Cuneyd bû babê Ebûy. Yekî digotê Mela Selman yê Kareyî bû. Xwedê jê razî bît yê mirî xweş mirov bû gelek. Û mecmûeka diya mirova bûn. Mehmîd hevalê min ê pêşmergatiyê bû. Gelek cara digote min were def min. Dikankek hebû ez hinde car çûm da sa pakîteka piskêta raket taswîrê Mala Mistefayê dibem ve jî ma ew jî wekî Mehmed Elî de bû. Kuro ma ne şerme em rûnîn ma ev esna min nediya bêjimê ez tenzîm im. Min nediya bêjimê ev tiştê wisa min ev ye kes min bizanît taban sirrî ye. Wala carekê gote min me tenzîm e were gel min tenzîm be. Ez ji ber hindê va tişta nîşa te didem. Min got ez dê hizrêt xwe kem. Du sê careke her gote min got ez dê hizrêt xwe kem. Vê fetrê de berî da me qet'a bû bi her halekî. Wala Qadir jî hate îcazê me got berî qet'a bû û min du sê careke got bû Qadirî êk hot bêşte min filan nî hosa ye. Wextê berî qet'a bû emanya me hetel hindî em hêr ve hatin hû ve çûn em neşayn berî da xwe virêke. Gote min ka tu nabêjî wî bû me berî da me ji diyaliya xwe bibet. Min gotê bila. Ez çûm min gotê got serçava. Min bo keşf kir em ji hosayne got serçava. Ba ma bo çi hîn nayên em bîne êk hîn çend minazame kin ev minazame kin me dikeyne li jina mehelî. Wala carka jî zivrî me def Qadirî wa min gotê ya ho gotiye he Mehmîdî gotî xoş şole. Bes min bedef da ez bibînim Yasim. Wala min gotê bila. Got mexreb hema em her sê dê çîn ez û to Abid. Min gotê bila. Wala mexreb berî mexreb ez çûm min gote Mehmîdî ev şeve em deyne defte. Got wala em şev çûyne mala Mehmîdî. Ez dê bo te kurt kem em bûyne êk tenzîm. Em me kire lijna mehelî. Lijna meheliyet ew munazamet çirîsk bûn. Careka dî lijna meheliyet şefeq. Munazamet Kawe, Munazamet Şehîde Leyla sê munazame bûn û gel ya Mehmîdî em bûyne lijna mehelî. Îca piştî fetrekê meşgûl kirî Mehmîd girt û îhtiraf kirin. Qadir ew jî girtin û ez jî girtim û hevalên me hemî girtin. Ez daîra zîraê bûm, serê heyvê bû, min maaş Berî nîv saetê wergirt bû. Yanî heyva heft bû. Ne. 77. Wala maaş wergirt bû müdîr müdîr hesabatê me zabit emn daire ye falaya ye mîsiliye û behsiyekê gelekê pîs e. Gotê xeyrî bêhna. Wala me hindî Feraj virê kire bi dîf min re. Got Emer Xeyrî gotî me aşewî me yê xelet kirî. Min nezanî îstîxbarata hatî di daîrê ve ez nizanim. Seyara xwe jî neynaye daîrê. Heke ez nedigirtim daîra me ji derveyî bajêrî bû dixwe av me nav xwe çema û çim. Serê birayî ez çûm Bes ez dergehê ewil çûm min kir he êkê wê zawiyê min zanî şol xirab bû. Vija bû du memer dayra me. Min got dê çima memera vî rexî ne ya xeyrî ya dî pencer heke rexî dî mecalê ti dahê mirov çît. Paşê min misakirê yekê tu wêrê jî da. Ez careka dî zivirî çûme dev xeyrî mecbûr bûm. Ketime tapkê. Navê zabitek dihokê bû digotê Mihemed Şey bû serê wî esla bû wekî min ê vê gavê. Yê merûf bû kurda wextekî girt bû. Gelekî pîs bû ew jî. Wala yê rî niştiye û min jî xwe bi ser vê rê ve lê neda min gotê Seyda te erebî taban. Te gotî ma aşê wî xere te got rî nexwarê nexwarê carê. Wala sûrî me xwarê. Du emerê dî me li daîrê hebûn. Her du caba we hinat êk şwa got ev e cemaetê me ye hema wila biçît. Vê gavê ew ez dibêjim zabit e lewîdiyê taşî ev sohbet dê bi tenê keyn. Ew çû û ez û evê dî her du girtîn. Evê dî Emerê Şîkey bû xulamê çiyayî bû. Ez û ew her du kirîne di pîkemê de ez zan mesele çi ye. Bes feqîrî ew nizanît. Gote me eve çi ye dê çil mekin min got ez nizanim. Wala em çîne pîkemê da em birîne hingê daîra îstîxbaratê di qesra qeşey ve bû qesra qeşey sankî li şara Nuhedra bû. Şara Nuhedra vê gavê çeyxaneka hey ewa perkanê û merkanê lê dikin. Ew Urizdî bû wêrê. Miqabilî Urizdî qesra qeşey bû. Îstîxbarat tê ve bû, wila em birîne di wê ve tebeqa xarê xurfe bûn. Ez kirime di xurfekê ve û dergeh li me girt. Hevalê min jî kire têka dî ve û dergeh lê girt. Min zanî hindekê dî jê jor ve heye. Wala min dergeh quta. Wala yek hat bey ha şidrît. Gote heşka we em girtîn. Ma me çi kiriye? Gote yanî tu nizanî. Gote ne ez tiştekî nizanim. Gote ne Ömer Emîn Mehmûdî. Gote ne. Min heviyek muhafizê çêkiribû Ömer Mihemed Emîn. Hevalekê min yê Tirkoman li daîrê bû, wextê teswîr birî nezanî navê babê min li sicilê Emîn tenê ye. Got boye ve Ömer Mihemed Emîn, hema jî divîsîbû Ömer Mihemed Emîn. Teswîrek ew dî teswîrekê rêk û pêk bû û hewiyeka rêk û pêk bû, ser nivîsîbû el hewiye şexsiye û ew diye. Wala min ji dest xavitê min ew hewiye îna der min got ev e hewiya min. Ez Ömer Mihemed Emîn Emîn im, ez ne Ömer Emîn Mehmûd im. Wala ma be Xwedayê got hese gule zabit. Wala ço gota zabitî zabit hat seh kire hewiya min. Gotê herin textekî bo bînin da nevirê û doşekeka îsfencê welîf yeke ev rike mêvanê me ye. Hesaba mêvanî bo bikin. Tu biro xitar ma ne. Xitar dizanît çê di binê tîrkî de. Min got bes hema deqîqeyek ez derkevim ez xwe şilepa bînime der fayde nekir. Got hese gotî nixabir Kerkûk û niteeked. Ez ma text dana wêrê û doşek dana ser û walî şikî ve text heçku doşek îsfence heçku strî li bin min. Wala min jî hema ez serî nişina xarê wala saetek neçû. Min hindî hat hezar xeber gotin. Gotî tu kilawata li me dikey. Û pênc-şeşek gel xwe înan û dest û pêd min girê dan û ez vija wa ez bi dest radikirime ve û gur mûl min da. Wel min kir dûma hêkê hemû min xwe mirand. Tiştên min jî hemî wisa berî kirin dabûn belav hebûn nîveka xorfê. Min xwe mirand got ez ê min kujin didan min hendek şikandin û îbret înan serê min. Got vêca min zanî wextê ew dî çû gotî ev e bes cezayê direwa te şiyadiya may yê dibêjte min ew ê zabit. Min çi bêjim min dey nekir. Çû min dît mêzek piştî hingê vêca zanî saetek saetek çû neçû mêzek û hindek kursîk înane jûr ve. Û wî mêze dana serê xurfê ez ku ha vê dirkê û ez ê li wê re her ez ê dest û pê mêdgirê dan. Ê wala şindî tehqîq min kir seyda. Li wê rê jî ez gelek qutam. Her me înkar ît kir. Wala Gotî, got, yê dibêjte heval dixwe may fitwî ye. Got, herin qoriyeke avê kelê bînin û bînin bi serî de ke. Wila çûn, derketin, derketin. Eh, ez jî wekî gînîkê re jê dirêjkirî me li erdî. Çavê min jî digirêdayîne. Min jî wextê çûn hema wisa piçekê patê xwe li erdî holê kire hepîçkek dinya wisa min dît. Heke min kiriba hem min dît. Û guhê min mal ser dê qorikeke avê înim serê min da kendê ya germ. Her car car jî ev e wek herba nefsî qiç qiç yê hûn dergehî dikene he ev em hatin. Te zanî çend carekê wet yan ez bêm av xwedê qoriya avê îna. Wala carekê hema fi'len dergeh vebû. Vebû du sêkek hatine jor. Yek ji wexekê dihokê bû. Yê hatiye kuştin. Xwedê jê razî bî ne razî bîtin ew vêca Xwedê şola xwe dizanît. Wala min baş aha ho kire he. Min zanî kî ye. Gotê tu vî niyasî gotê e. Gotê bes hema were da biçin. Derketin dergeh careka dî girt. Dergeh girt. Wala çûn. Çûn berê spêdê careka dî dergeh vekir. Hiş nebû espêde. Îstîxbaratê. Min min gote te min pîçekê li erdî dabû evê xwe min pîçekê dît min dît cîhazekê wekî ev şehnê mobayîla master bû pîçek kire dikare bê ra û hatine min. Wayra wê ya dirêj bû. Warûke seyda li pêt min da bê hemdê min min pişta xwe bi xwe patka xwe li erdî da. Da li guhêt min de bê hemdê min. Min enya xwe li erdî da. Û ez saetekê înom û birim û pê xarebê xwedê Allah û qed bû tub bû welhasil ez kuştim. Du mehkê gotî jî bes e jê gerin. Ez hêla me li wêrê û çûn. Bîra min tê gel mala bangdanê hatin. Gel mala bangdanê hatin dergeh vekirin. Min dît êk hat ez rakirime ve milêt bigirtin. Êk ev mile êk ev mile û sê çarek hatine jûr. Ê rastî patê min jî vekir. Patê min vekir tiştên min hemî yên nîveka xurfê bela vebûn. Qelem parkerek hingî digotê parker 21 gelek merxob bûn. Êkî bû mij hecê îna bû. Wala û min maa jî wergirtibû parên min jî di berîka min da bûn. Hemî lêk dan û înan kirine di berîka min da. Mirov heke behsê yekî bike başî kir dê bêjî başiya kirî, xirabî kir dê bêjî xirabiya kirî. Yek ane jî destê xwe nekirî. Yek ane jî xir kirine di berîka min da durist qelemê min gotê bila bo te bît qelem got ne. Qelemê min jî kire tê da. Eh û pêt min jî vekirin û dê were. Wala got du sê careke ho bike ho bike hem ho kire ho kire got dê baş e. Were bir me tarmey careke jî çavê me girê dan. Careke jî çavê me girê dan û ez hindî êk îna ber sîngê min got ha li pişt vî raweste ez jî rawestiyam. Êkî ev desteyê girtî êkî ev got. Êkê di îna pişt min û ev em gelekî. Serê biray ew ê li berî min bir gotê pê xwe dane ser dereçkê pê xwe bilind ke wala serê xist. Ez jî birim serê ketîm birîne ber pîkem xwîna xwîna îna xwe bi dergehî venay. Kirîne di pîkemê de pêt me girê dan wekî gûnîka dirêj kirîn. Betaniyek bi ser me da da. Got ya Rabbî bes me ne bene emnê. Bes me bene emnê dê me pert pert kirin. Ca pa em kurê dihokê ne wextê spîkemê tehrîk kir hema bi tehrîka seyarê min zanî ho çûbû nik mala muhafizî me digote mala muhafizî hingê dewra kurek. Û min got ev e heta vêrê baş e dê neke li wê re he hûr çît. Paşê gihişte def dewra leqê jî li wêrê jî jor da çû min got hezar car elhamdulillah. Ev e hema çû jor da vica hema kî veçêt heskey xwe bila bo Besra bît. Wala em birîn, em birîne Kerkûkê kurt keyin û li wê dirkê em înayne xarê û ez û Cîhan û Husên Ehmed Ilyas. Eşk me kiret edebêkê ve û dergeh li me girtin. Bije kit kite em birîne tehqîqê û. Em birîn her ji me keret edebekê ve û dergeh li me girtin û pa deh deqeka caba me hinart û em birîne tehqîqê û tehqîq me kir û tezîbe û lêdane û şahid înane hindav serê me û welhasil em teqrîben heyvekê mayne li wêrê bînayetek bû yê du tabaq menzûme şîmalîye bû. Piştî hingê fetreke em mayîn heta tehqîq xilas bûy. Caba me, min û Qadirî û Abidî û Şebanî û û me her çara pênca nart. Caba Şebanî û Mehmîdî û min û Qadirî û Abidî. Em birîn zabitî heçku em vêca gote me isterîho em danayne ser qenepa û barit bo meynan û cigarêt rosmen dane me û got tehqîq xilas bû. Gotî rast e. Dest avêtê tarîx heyata Qadirî xir got, ya Abidî xir got, ya Mehmîdî xir got. Ya me xireka xwe ya min jî filan salê tu bûa pêşmerge û tu li gel filanî bûyî te ho kiriye hew te ho kiriye hew te ho kiriye hew. Gotî her hikûmetê hîn efî kirin û efî da û hîn hatine xwarê û ê got bo dê sal careka dî de salên hoke ne heve vê neqlê got Xwedê jî hewe efî naket. Ev vî silûbî got. Got vê neqlê xwe Xwedê jî hewe efî naket. Hindek hevalên me wê gavê zanî zanî mesîrê me her pênca ya zehmet e. Yek ji wan gotî pa em kurê di vê hikûmetê ne. Got gelek ca mirovî pênc şeş eyalê teyn meselen eyalek dê şîn bît bes ne mana wê ew e ema dê dê kujît. E dê eqûbekê de tê dê dersekê nîşa det belkî betal ket belkî lê vebît belkî peşêman bibît. Gotî em ji hez keyn firseteka dî bidene me. Gotî gelek ev zehmet e. Herê wela em em vê gavê ji mesîrê xwe bêhêvî bûn. Piştî hingê em ji wê rê derê xistîn em birîne erdekê dî yê mirîh bû piçekê serdabeka berfireh bû hemam û mirafiq tê ve bûn û got xwe bişon û ew dî ke me jî xwarineka baştir da me û çend rojek em hêlayî ne li wê rê em neqil kirîne ma eskerekî ew ma esker zêde zêdeyê nexweş bû. Her mezeleka çar bi çar, pênc bi çar, pêncî şêst nefera dakene tê ve. Çilê havînê ye, temmûz e, seyda wallah el ezîm. Ha hawsa dergeh vedikir em teedayê heşandinê tê ve pê xwe xiste pişta xelkî û dergeh girt. Hindekê tu wêrê ve bêje em çawa kirine jor ve da vê efleq ta muhîm e. Em ti rîsîn. Bes derpê kurt. Gotî xwe rîs ken. Me xwe rîs kir. Bêcamek min di bin pantalonî vekiribû pê xwe min destê xwe wisa memnû tu serê xwe bilind key. Min destê xwe wisa bilind kir. Got te çi divêt? Min gotê haşa min gotê derpê kurt pê min nîne. Min gotê bêcame ye. Got hema tu bêcameyî be. Me xwe rîs kir. Gote ewan celawîzê tu wêrê gotê şof şixul xwe. Yê hindek çûn kêbl înan, hindek çûn dar înan, hindek çûn ew dî înan. Xwe rêz kirin, hewa he dergehê mezelê ye tu dê çiye tê ve vêrê, tu dê nîveka hemiya re çi hemî dê dan ne te. Got bab şerefuna wî zil eve heve çê darek ji va dest me rê divê. Çê lê bi dendê kujin êk û êk. Wela hema çawa dergeh vekir, min kir gij bi xwe hêl havêt. Û min xwe ez xwe li serê rêzê bûm. Wela ez çûme ji wir ve xwe darek ji min neket. Wela vija hatin teq û teq û teq vija ew ê vê sur'etê te jor. Wisa xurfe tijî kir dûmayekê pê xwe li piştayek îda û dergehek girt. Ya sitar hema dî kêla xurfê çî. Wextê ez çûme jor min got ev e çi ye? Çavê min ji ber hitavê hatîm çavê min ez çi nabînim. Pê min kete nav teqnekê wekî tehînekê tiştekî wisa. Yekî got em kake ev e cihê Kurda ye hema were rûne. Heta min we gotî 20 hatine jor. Min jî hema tirp xwe pêrê da da. Sehtiye me ewa li bin xwe, xwe ha mirova seyda. Ya di bin dergehî da tişt. Hemî hatine jor dergeh girt. O vêca bû nal nalêt va îcar ev mirovê diqele. Serê xwe bi serê te, mayîne tu yê halî da, vêca dê meselen şîvê dê dergehî veken. Dê ew nîska ji ber cindiya may. Êkê li hinda serê me êk, du, sê, çar, pênc. Yê ma li ser qus'ê da ber ew da. Got Xwedê ma naxwim bila bimirim ji birsa da ev e ne hal e. Em mirin xweştir e. Rojekê dua min nexwar neqetiya seyda. Xwedê da dergehê seharê bo edebê vekin mirafiqê. Da vê te ahu kiriba. Her ku dergeh vebû vê tu biçî. Dê li vêrê dan ne te bi kêbila heta tu çi edebê. Ew ê ji edebê ji det kevî dê dan ne bi kêbila heta tê te jûr. Ew wêrê me gelek ezab kêşa û vija li wêrê jî her pisyar û cewab û tehqîq. Ew fetreke em mayîne li wêrê, ji wêrê jî xilas bûyn. Beşer gelekî qaîm e. Xwedê hindek dimirin da gazî keynê ev e mir. Ha Ebdulkerîm Ferhan li wêrê mir. Pêtû feleqê ve mir. Xidir li wêrê mir. Melayekê sora diyal me hebû da dergehê qutîn bêjinê ev e yek mir jor ve. Da bêjit heke nemir bît paşê ez ê halê hewe de me heve. Da bêjinê bila. Da ên herêk da destekî wî girît ser piştê rakêşim bene hewşê sondê avê dane ser sîngê wî û da lê rawestim kê bila. Vêca îla rih hate wî da revît ê te jor ve. Rih nehate eve yê mirî da ben tu ka vêca tarmê wî have nekî ve. Em fetrekê mayne li wêrê wela em şû mayne sax li wêrê jî merhelê jî em derbas bûn. Em birîne ma eskerekê dî, ma eskerê dî qaeka mezin. Lîqaeka mirîşka ya zexm ya xweş. Her Kerkûk daxilî mueskera. Ê Henefiya avê ya tê ve û me ser û çavê xwe şîştin û xwe şîştin û em derpê kurtîn. Hew xewliya heye wêrê ye. Hew xewlî. Wala çend rojek em hêlayne li wêrê jî ji wêrê em birîne mehkemê. Em birîne mehkemê bira helaqek îna dê vêrê rît ket wekî şari'î tê veket dê vêrê şari'ekî hosa înî de em kirîne sînema. Ê baş e bila serê me sifir kin. Ne ew got eve dê hwel kene da hakim rehmê pê nebet. Hesab gotinê tu wan ew ca. E serê me kire pinî pinî em kirîne film. Rîhêd me yê hatin rîh kirine pinî pinî û teswîrê me girtin. Ew teswîr vêga vê li teheriyat fenî ye li Bexda. Wala şinî em teqdîmî mehkemê kirî. Navên me em hemî hînê di qefes li îttîham da navên me filan û filan filan îdam filan û filan û filan sîh sal filan û filan û filan 20 sal filan û filan deh sal filan 15 sal ez deh sal bûm ewil. Ez deh sal bûm. Lazim Qadirî devê xwe îna bin guhê min sohbetek kir ne çi eleqe tenzîmê jî ve nebû bes pa ew îdam bû ez îda min qebîl nekir ez caba wî nedem. Min jî ama xwe kire hemû gotê baş ew li pişt min bû. Min gotê baş pişt rast be çavê hakimî fi min ket. Hema berî me mehkeme hindekê dî kiribû ew mehkemê ve baxivî îdam e. Gotî xira derbêxin wê hene derêxin. Behsê min. Xir derêxistin ez hêlam. Got çi gote te? Min gotê bi Xwedê gote min gerdana me aza ke cîranê me ye û em pêk veyê mazin bûyîn û hevalê têkîn û gote min gerdana me aza ke ez dawa lêborînê dikem. Min ne tu ji xwe dibêjî. Gote te bêje filanî filanî bila şol ken. Cavê bi dewa. Min gotê wellahî we negotiye. Got belê we gotî û tu ne ihtirafê nekeyî jî paş bi keyfa te ye. Min gotê ez jî westiyayî. Ez ji reha xwe bêhêvî bûm. Ez di dihokê xirê în me vêrê. Ez dihokî me ez dihokiya xira dinasim. Hema hindî bêne ser ezmanê min dê xira înim. Dê bêjim ev e xir tezî min digel me gotiya baş bike. Got ne ma wisa nevêt. Kabrayek rabû wekî Sûdaniyayê reş bes wekî dihokî axift seyda. Got em mam tu cihêlî tu biçîkî tu bo xwe dayek îdam kirin bo êkî neyî mistehel. Min gotê mam Xwedê ya ho gotiye min û min rastiya bo hewe gotî bes heke hewe rastî nevên hewe direw divên ez dê direwa vêje bo hewe kem dawî qana bibin. Ewê hakim got çi dibêjî gotê ho dibêjte gotê ne me direw nevên. Wala ez birime ji derve. Ez birime ji derve destê min bi qenînekî ve kelamçe kirin. Hema nebû deh deqe ne ne pênc deqe careka dî careba min hinart ez birime ve hukmê îdamê xwend. Nizanim saet nîv saet ka çend bû ba dû wextî de mirov neşêt hin deqîqe wî dî ket. Fetrek çû careka dî navê min xwend kî ye filan min gotê ez im. Zîbat hat destê min ve got were Xwedê harîkariya te kir. Destê min şik, destê Qadirî vekirin, destê Qadirî her du qinîneyî ve kelamçe kirin. Ez birime jor, wila rabûn, careka dî ew ewraq, ew dî diran bûn, careka dî hinda ewraqa dî û gotî ev e hikûmetê rehm te bir, tu kiriye sîh sal. Min got ev e yariya biçîka ye, îhtîmala ev e tehdîda li min dikin, min tirsînin, wek miharebeka nefsî de ez îhtirafê bikim. Direwe her ez deh sal im. Min dilê xwe da wisa got. Xwe Xwedê ez derê xistim û em birîne Ebû Xirêb dê kurt kem. Min ne pare dane yekê Ereb min got gel min were çîn sehgeyne hikmê min çûn sîh sal hikmê te. Seyda jiyana zîndanê hema ewil em birîne Ebû Xirêb. Em memerekê ve rêz kirîn. Midîr sicin hat. Wisa ba Xweda me maşallah gotî eşîr e. Gotî de wiha bêjim, ev e ne ji derve ye, ev e sicn e. Xwedê du li gelek baxivin dê cizayê xwe wergirin. Nizanim çi tehdît kirin û ew dî kirin û çû. Ewî jî gote cemaeta xwe şûf û şixul kom. Cemaeta wî jî hindek ew in hema her sicnî ne. Hindek jî mitesibêt emnê ne. Ev e exleb misteşfa, ev dewaîrêt mazin sicn, memerêt wa dirêj in. Ev memera em birînê memera xesta sicnê bû, em tê ve. Dê gehî te wê re her bîte ma mereka diya dirêj çite îstîqbalê. Ew xir li wê rê rawestiyan eyn wekî Kerkûkê her êkê kêvilek û darek û ewî dek înan û vêt em nav wan re biçîn heta me dibene îstîqbalê. Xwedê wekî le heta tu digehiştî îstîqbalê 50 sonda dev te kevin. Tapo rapo tapo rapo tapo heta tu çiqirî. Dê baba ev ev ji vê merhelê xilas bûn em tewzîh kirîn ser qaa. Her qaa jî bê mena bê hêcet hema te hindî navê te xwend çi ye? Ma jî hate çi gote te? Exbariyê di bo te hatîn te tiştê di virê kirîn rîsaleyê di virê în hêceteka ew te cerîde sewre bû şî nexwendiye ev rû. Ê babo Îcar rojekê ez birim gote min te cerîde nexwendiye. Min jî hema wisa pê kire kerî min got Seydî şof lek xêr hece. Min got be'ed cerîde eleya texmalî. Me hed maxide. Be'ed eleya texmalî. Kire kenê got dimşî welî. Seyda ewilî îtimada me gelek ser muwaciha hebû. Çunkî muwacih şerq û xerbê Kurdistanê hatin. Yanî em çi bijî çi nahiye jî nebûn êk jê nehatba. Exbarê deqîq çi heye çi nîne me dizanî. Bes wek êzge carekê ez radyona xwe dixebitîm min hindî çû ser êzgê. Şûnî wê şevê wê rojê berî hingê projekê êzge vebibû. Wala min êre dengî Kurdistanî Iraq e. Ez di xurfê ve şeş heft erebî digel min di xurfê ve êkê Kurd heme xelkê Rewandizê bû. Wala wala ve dengî wala min hêla bes min kêm kir. Giriya min hat. Min gelek gireng girî. Heme jî hat got ew tu bo çi kê girî min got were guhê xwe bidê. Êzige vebû. Wala piştî hingê elîme me tamirand. Bes min zanî kîrê derdikevît. Min radyoyeka ne ev diye naşînal bû. Naşînal yabanî me hebû. Evê dimazan me dana wêrê û betanî bi ser xwe de dan kire girî. Fetrekê hemlek bû şûiya rakir gelek jê îdam kirin. Mica qaa ew îdeal def mebû ya îdama û me saha xwe her qaekê sahek li ber bû me dîtin hekû dertê xistin. Mecmûeka war pêxas û ewî dî dane ber buksa û pêna û derê xistin e hemî kirine seyarê mişebek de me'lûmat bû me hatin piştî hingê got xir birin remî kir. Ew şebab hemî birin remî kir. Hemî xelkê Bexda û Besra û Nasiriye û Emara û wara bûn. Ew remî kir. Êkê dî camêr, mîlazim camêr ha li gel kaka Sînwa ew jî xerîcê wê kuliyê bû, wê dewrê bû. Mîlazim camêr yê ewîdiyê bû, cemaetê Nûşêrwanî bû. Ew birbûne Bexda digote nizam Emn el Ame bû kî ji erdek ji wara komele bûn. Li wêrê tezîb dabûn û tehqîq pê kiribû ewîdî kiribû wa li wêrê testeka kefa tayê tê heresî da kiribû welhasil derketibûn jî. Gelek ji wan derketibûn xilas bûbûn. Bes ereb in seyda wê gavê ceyş û muxaberat û îstixbarat û hemî lêgeriyan heçî çû xaniyekî ve gazî kirê eve hate vêrî. Hemî careka dî girtin û ehkeme pêkir fewren û îna nedef me. Hemî lazim camêr mesûl tenzîmê wa bû îdam ew û mecmûeka dî qiyadiyet wa îdam bûn. Min lazim camêrî postey mal hatine muwaciha wî panê hêşî edam nekiriye heta tenfîs têt demancek bo hat. Parçe parçe demance fîşek mabûn daên. Her êk ji hevalê wî xeyanet lê kir. Nav zîndanê. Her êk ji hevalê wî gote emnê hal û meselê wî eve ne. Dê midîr emnî şo kuşt bane hek ku çûn tenfîs dikirin hemî çûn midîr secin û midîr emin û îmamek çû gotî demance gotî bes hêj fîşek nehatîne bes parçê demancê xirê dihatîn ya lêk da ya dirist kirî û hevalê wî bû ew ew mesîrek bûn ew jî edam bû wekî wî û xwedê wala bi carekê me dît fîtik lê dan û heyçê li me me re derîxist û xêr e xêr e got wala mî lazim camêrî Hal û mesele eve ye û got demanca xwe derê xistî şebeka dergehê re gotiye dibêjî yê bê te jor dê kuşim. Ma heta êvarî û êvarî kes newêriya biçite jor. Domayekê wî bi xwe demanca xwe havêt got hema werin fayde naketin fîşek nîne. Demanca xwe havêt û û berqî bo Bexda kir û fewren îdam kirin, îdam kir û ew kabrayê muxbirî jî lê kirî hukmê wî îna xwarê kire 20 sal. Ya, min bi xwe dît gelek car ta temama rê bes min neba xwe dayê wecihê wî. Qirarek Reîs Cumhurî da Saddam Husênî. Taban berî hingê du sê qirarek dan bo sicniya ez da şwêrê dest pê bikem. Sada 20 û sada 40 bû dizîkera û qatila û fa bêva her bica berî qirar derkevin da melumat ên dê qirarekê filan rojê dê derkevît bo sicniya da derkevît Sada 20 bû filan cemaetê, sada 40 bû filan cemaetê. Me jî gel wa ew dilê xwe xweş dikir paşî me got baba ji xwe ye bo me çi nîne. Ji wextê bo me qirar day efî bû me da me wekî wiha dahwat û reqse û ew dî nekirin. Gelek ji xwe ereba da bijin bo çîn û da bijin ma em sera çi girtîne? Me çi nekiriye? Zulma li me kiriye em ê digirtîn. Yanî me berdendê min netekê li me ken. Ez jî wekî hindeka dê bêjim Saddam Husên li hinda mecalayê baş bû. Wextê em berdayn 50 dînar derê sijnê kirine di berîka me de. 50 dînar hingê gelek bû maaşê mielimî ez bawer nakim bigihîte sê dînara hingê. Û qirarek derêxist got evê sijnê derdikeve sijniyê siyasî dê bêjîn. Ka çi wezîfe hebû heke hez ke dişte ser wezîfê xwe û heke hez neke tişte wê daîrê diçît îstîmarê li muhafizê bi xwe pênc şeş daîra hilbijêrît kîj daîra mecal lê hebît hikûmet dê wî li wê rê qeyd ket û bi îtîbar ji ev roj jî bo wî hesab e ew yê teîn e heta sê heyvê dî jî vê dewamê neket û miaşê wî hesab e bila bêhna xwe veket. Ê bes vê gavê kurê me li kolana wela eve çend sal e texerûc bûn xwe nabine şurte jî xwe nabine hedîqçî jî. Ev e dijminê me bû û me bo wî îsbat kiribû em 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 ziddê te ne. Me îtiraf kiribû em ziddê te ne. Em ê dirabûn te bikujîn. Bes pa ev qenciye jî dikirin. Ji serî heta ji feraşî heta diyehta midîrî a ne edalet li def heye û ne rehm li def heye û ne wijdan li def heye. Û ne kurdînî dilê wa da ye, çunkî wextê mirov kurdîniyê diket û yê muxlis bît bo kurdîniyê vêt li hemî mecalayê muxlis bît. Heke ez vê gavê pêşmerge bim, pêşmergatiyeka ji dil bikem û subahî biçim diziya ji hizbê bikem, mana here min kurdîniyê nekir. Wana we ye. Ev e mecalekî rast e ez ê xebatî bes mecalekî ez ê xeyanetê dikem. Vêca vê gavê îxlas nemaye. Mebadi nemayne, qewmiyet nemaye, wetan nemaye, ya may tu berîka xwe pir key. Çi rêka hebît? Çi rêka hebît? Ev ne hikmetî nî hosa nayê te kirin. Xwedê ez hîvî û rica ev e wek rîsale jî hez kem bi rêka hewa derbas bibît bo her kesekê xwe kurdperwer bizanît. Xwe ev şerîf jî bizanît, xeyanetê neket û bi îxlas şolê xwe biket û îxlas berê xwe de te xelkê xebat kirî zehmeta wa belaş neçît. Bila çune de nemin. Bes mirov heke zehmetê bi tiştekî ve bibet wextê ew tişt bi sanayî xirab bît bo mirovî gelek nexweş e. Te tiştek erzan kiribî tu çê erzan firoşî. Bes te gelek giran kiribî tu newêrî erzan firoşî. Me gelek zehmeta birî me nevêtin kurdînî û hikûmetî niya me têk biçît. Bes xelkekê hey erzana kirî. Bes evro ke yê dana erdekê hema tiştek gehtê kurdînî çi ye û hikûmet çi ye. Bes Xwedê giriya me têt wextê em bizanîn xeletiyê te û ev e bo me xirab e û bo misteqbelê me xirab e. Giriya me têt.